Belê temaşevanên birêz li ser destpêşxiriyan jî nexşereya ku Peymangeha Hudson ya Amerîkî pêşkêş kiriye ji xwe ji şeş qonaxan pêk tê. Vê mijarê li gel mêvanê xwe ya sanas Mûsa Mûsa şirove bikim. Birêz Mûsa hevdema te baş û spas ku îro mêvanê me ye ji xwe te raporta me te guhdar kir. Peymangeha Hudson ya Amerîkî nexşereyek ji bo siyaseta Amerîka û Tirkiye û yekbûna hejmûna wan li Sûriyê belav kiriye. Ji şeş qonaxan pêk tê yan ji şeş xalan pêk tê. Em ê qonax qonax şirove bikin û nerîna te li ser wan bizanibin. Qonaxa yekê ji xwe ew jî YPG ji Dêra Zorê em bêjin dûr bikeve. Encûmena Leşkerî ya Dêra Zorê ji Qesedê cuda bibe û tevlî em bêjin artêşa nîştîmanî bibe. Di destpêka te şiroveya te li ser qonaxa yekê çi ye? Roj baş. Yanî destpêkê de gereka em bizanibin ji wextê ku krîza Sûrî dest pê kirî heta roja îro, yanî gelek dîtin ji peymangehên navdewletî yê Amerîkî yê Ewropî derketine û gelek rewşenbîr û siyasetmedar jî hem yê beyanî hem yê em ê bêjin hundirî dîtinê wa jî li ser vê krîzê û çawa Ev çareserî wê peyda bibe. Her wiha ev dîtina peymangeheke ya. Di hemberî wê de gelek peymangehên Amerîkî hene, dîtinê we jî hene. Yanî wek nimûne peymangeha Carter ku Geir Pederson ê ku li ser Komîta Destûrî disekine di gotina xwe ya li pêşiya pêşiya Meclis El Emn de got, Çareserî ji bo krîza Sûrî gereka gav hemberî gavê be yanî xitwa muqabil xitwa. Her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî dîtineke wêne heye li ser krîza Sûrî bi şêwek giştî û ew tiştê ku di herêma Rojavayê Kurdistanê de jî çê dibe. Em werin li aliyê PYD'ê yan QSD'ê û bi taybet PYD'ê yanî ew jî dîtineke wêne heye. Dîtina wêne jî ino di wextekî de YPG hebû, YPC hebû bi arîkariya yan jî bi derbasbûna Amerîka ev tişt guhert û kira QSD'ê. Lê di vir de tenaqudek yanî newekhevîkek tê xuyakirin. Ew leşkerê ku şer kirî bi DAIŞ re heta roja îro navê wê na bû Qesed lê di aliyê siyasî de, di aliyê rêveberiya xweser de em dibînin dezgehek heye navê wê na Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistan. Di vir de navê Kurdistan heye yanî ya û di aliyê Qesed de navê Kurdistan meselen nîne ew jî tiştekî newekheviye yanî Her wiha li aliyê rejîmê dîtina wê ne jî heye ji bo vê vê krîzê û ev problemê ku çê dibin. Lê gereke em bizanibin ino ev dîtin hemû jî girêdayîna yanî çawa Amerîka wê bi va dîtina bike ev dîtin girêdayîna. Yanî te behsa keleman û pirsgirêka kir di vê qonaxê de. Yanî bêhtir wê çi pirsgirêk derkevin pêşiya qonaxa yekî? Li ser dûrkirina YPG'ê ji Dêra Zorê û veqetandina em bêjin Encûmena Leşkeriya Dêra Zorê ji Qesedê ji heman parêzgehê re. Wê çi bin ew pirsgirêk? Yanî wek me gotî ev temam dîtin in yanî. Amerîka jî wê kîjanê bike? Bi tekîd Amerîka wê bike ya ku îstratîjiya Amerîkî di Rojhilata Navîn de çawa ye û çawa wê berjewendiyê xwe biparêze. Wê bi wê nabike. Ev dîtina peymangeha Hudson û wek yanî berî niha ew lêkolîner û siyasetmedarê Tirkiye jî Omer Çelik ew jî tiştekî halo pêşkêş kiribû. Xala yekê dûrbûna Qesedê yanî yan jî derxistina wêna ji herêma Dêra Zorê yanî tê Tê wê watê ku Meheda Hudson û bi taybet jî ew Michael Duran û Omer Çelik lêkolînê Tirk jî ew dixwazin ku Tirkiye û Amerîka bi ser hevdû de werin ji ber gelekî dûrketin ketiye di nabêna wa de gereke erdê yanî ew erd erdek peyda bibe. Wek yanî muşterek bê di navbêna Tirkiye û di navbêna Amerîka de. Qesed ji wê dê derkeve lê belê hêzin hêzin Tirkî û hevalbendê wêna çi Amerîkî bin yek û pêşa rojê çêbibin û yan jî ew dezgehê ku îro yê opozisyona Sûrî ne ew muhima ku Qesed îro pê dirabê Ew bi vê muhimê rabin. Yanî ev jî di baweriya min de wek ku. Birêz yanî ji xwe ez ana ez behsa Rûsya jî bikim ji ber ku Rûsya wê beşek be ji vê destpêşxeriyê bi taybetî li bajarê Dêra Zorê ew jî beşdarîkirina Rûsya di nexşereyê de ye bi taybet li Dêra Zorê ku em bêjin bajarê Dêra Zorê têkeve bin hejmûn yan jî Destê Feyleqa Heştan wate Amerîka û Tirkiye rê bide Rûsya bi azadane li Dêrazorê, li Tebga û li Reqayê tevgerê bike û PYD wekû destek bimîne di bin fermana rejîma Esed de. Yanî astengiyên ku bêne pêşiya vê qonaxê bi taybetî eger heye ku têkeve warê bicîkirinê de. Ev xal ji xwe ev ya qonaxa sisiya ye ji ber ku em behsa Dêra Zorê dikin, Dêra Zorê wê têkev bin hejmûna firqeya heştan de ya Rûsî. Belê yanî ew xal hemû jî bi hevdû ve girêdayî ne. Yanî mesela li ser Idlibê xalek ser Idlibê heye, xalek ser Dêra Zorê heye. Bes niha em behsa Dêra Zorê dikin. Ya Dêra ya Dêra Zorê yanî xuya ye ku ew dibînin bercewendiyê Tirkiye û Amerîka di herêma Dêra Zorê de hene ji bo xatirê ew herêm yanî nêzîkî wana bê ne nêzîkî rejîmê yan nêzîkî Rûsa bibê. Herêma Dêra Zorê du tiştê bingihî tê de hene. Yek jê rê Ji ku ji Îranê tê û di wê herêmê re derbasî Sûriya dibe ew rê li ber mîlîşiyatê Îranî û li ber rejîma Îranê wê were girtin ev yek. Ya diduwe ew zengînbûna wê jî bi petrolê ji bo xatirê neçê ji kesekî ku ew dibînin terorîst in yan neçê ji rejîmê re heta çareserîkek peyda bibe. Baş birêz em ê bên ve derbarî parêzgeha Dêra Zorê bû ji xwe qonaxa duyan jî xala didwa ya destpêşxeriya ku peymangehê pêşkêş kiriye ji xwe divê YPG ji bajarê Hesekê bi xwe jî dûr bikeve. Encûmena Niştimaniya tiştê giring dûr de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li wê derê rêveberiya wê deverê bike. Bi nerîna te şirove ji vê yekê re çi ye û eger heye gelo ev qonax, ev xal têkev warê cibicîkirinê de? Yanî dema ku em li va xala dimeyzênin, em dibînin di vê xala ku cenabê te behs kirî mesela herêma Hisiça yanî û mesela pêşmerge yanî ew dibînin Kurd di vê herêmê de hene û xaleke dî de jî me dîtibû ku yanî ji heman peymangehê ku gereka yanî Kurd hukm li Kurda bikin û Ereb hukm li Ereba bikin yanî ew herêmê ku Kurd tê de gelek hebin bi destê Kurda were rêvebekirin û ew herêmê ku Ereb bêhtir tê de hebin bi destê Ereba yanî bi hukmê Ereba tê de bimeşê. Va herêma Hisiça herêmek şêwak bilind yanî herêmek Kurdayetî yanî Kurd tê xuyakirin. Ji bo wilo jî ew dibînin ku hevalbendê yanî peymangeha Hudson dibînê ku PYD yan jî Qesed ew behana nexweşiyê di navbêna Amerîka û Rûsya de, lê dîtina wana li ser Pêşmerge û li ser Encûmena Niştîmaniya Kurdî hin nerm e û xweşik e. Ew encûmenê û Pêşmerge dike di vê xala ku li Hisiça ew cihê Qesedê bigire. Baş e Birêz Mûsa, ji bilî Dûrkirina YPG Qesedê ji Dêra Zorê û Hesekê ji xwe behsa pakirina Idlibê jî hatiye kirin. Pakirina Idlibê ji grûpên terorîst. Gelo wê ev qonax bi taybetî ji xwe niha te jî te behsa wê kir wê çawa têkeve warê bicîkirinê de eger Rûsya û rejîma Esed bi berdewam wê parêzgehê û gundên bi ser ve dike armanc di heman demê de jî Ji xwe her kes dizane xalên leşkerî yên çavdêriyên Tirkiyê li wê navçeyê heye. Li wê deverê heye. Yanî yanî berî niha li gor ku peymanên di navêna Rûsa û Tirkiye de çêbûyî yek jê yek jê gerek bû ku Tirkiye wa hêzin terorîst û meqseda wana jê Heyet Tehrîr Şam bû ku wê li Idlibê nehêlê lê ew Pabend nehate pêkirin bi wa peymanê ku hatî kirin re. Lê piştî wêna me dît ku Amerîkiya û Ewropiya hinekî devnermî da Heyet Tehrîr Şam û xwestin ku Colanî hinekî bidine xuyakirin di rêya rojnamê beyanî re, rojnamê Ewropî û Amerîkî re ji bo xatirê ew werê xuyakirin. Yanî ev mesela ku di wê xalê de hatî, yanî gereke ew Heyet Tehrîr Şam derkevê û heke bi rehetî derneket jî şerek li ser wêna peyda bibê. Yanî ê min bi xwe ez dibînim hinekî zehmetiya wê neheye. Ji ber Colanî bi xwe gelek şaxê wî, gelek destê wî na dirêj bûne û her wiha Dewleta bi xwe destê xwe dirêjî wî nakiriye û dixwazin wî na jî wek kaxezekê bi kar bênin. Nexuyaye heta niha kaxezek veguhêze întîqalî ye yan jî wê kaxezek dûvdirêj bê û çareseriya wê herêmê wê li ser Colanî bisekine. Yanî ev tişt heta niha nexuyaye. Lê di baweriya min de Yanî ev xal hinekî zehmetî heye ji ber têkiliyên Amerîka û Tirkiye ji ber gelek problem hene naçê serî heta bi dereca talî ji ber Amerîka bi xwe naxwaze ku Tirkiye bike hêzeke. Ji qonaxên ku hatiye pêşkêşkirin ji aliyê ev peymangeha Hudson astengî wê werine pêşiya her qonaxekê. Gelo eger gitêke warê bicîkirinê de ya na. Ji xwe derbasî qonaxeke din jî dibin birêz Mûsa. Ew jî behsa hikûmeta Sûriya demkî hatiye kirin. Li gorî peymangeha Hudson divê dubare em bêjin heykeliyeta hikûmeta Sûriya demkî dubare were birêkxistin. Gelo ev qonax wê têke warê bicîkirinê de? Yanî ji xwe ev xal bû wextê ku me li ser xala ku Hisice û Pêşmerga ve û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ve em li ser wê neaxiftin ev xal bû. Yanî tê xwestin wek ku ev peymangeh dibîne tê xwestin ku hikûmeta Sûrî ya demkî guhartin tê de çêbibe û bêhtir jî bibe demokrat û bêhtir bibe gelek alî. Yanî heta roja îro em dibînin wextê ku ew hikûmeta demkî damezirandin, yanî Encûmena Niştîmaniya Kurdî wek ku terefek bû di opozîsyona Sûrî de, nekete di wê hikûmetê de û heta îro jî neketiye tê de. Ve ew dixwazin ku ev hikûmeta hinê yanî ne wek anha dixwazin tiştê wekî nû hineke dî jî bikevine di nav de. Yanî dibe ku meqseda wana terefek jê terefê kurd be yanî Encûmena Niştîmaniya Kurdî be. Ew pêkanîna wêna ne gelekî zehmet e hekar Encûmena Niştîmaniya Kurd qebûl bike yek ya di diwa qebûlkirina Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî wê girêdaye bi gelek tişta ve ji ber di wê herêma ku ew hikûmeta demkî tê de heye gelek gelek yanî gelek nexweşî û gelek problem ji miletê wa herêma re tê xuyakirin ji Efrînê heta tu bigihê Serêkaniyê yanî rojane binpêkirin Yê mafê mirova têna pêkanîn di wê herêmê de û bê kes muhasebe kesî bike yanî. Baş e birêz Mûsa em ê bên li ser dawîn qonax jî bisekin û dixwazim nirxandina te li ser bizanibim ew jî ji xwe ji navbirina hejmûna Îranê û qutkirina korîdora piştevaniya Îranê ye. Ev qonax tu çawa şirove dike? Çi nirxandin jê tê kirin gelo? Yanî bi rastî jî heta roja îro siyaseta stratejî ya Amerîkî di herêma Rojhilata Navîn de ne bi tiştekî zelalî tê xuyakirin. Heta roja îro yanî em dibînin ku. Bi destê Amerîka yan jî di bin çavê Amerîka de yan di bin siheka Amerîka de Îran giha vê hêza gelekî xurt. Heta di Libnanê de di bin çavdêriya Amerîkî û Ewropî de Hizbullah destê xwe danî ser dewletê bi timametî. Yanî Amerîka nexwestiya vê rê bigirê. Wextê ku bixwaze wê rê bigirê ew rêya ku di Dêrazorê re Dikê heta bi Şamê karit 24 saeta te bikê lê stratîciya wêna ne ji me ve xuya ya, stratîciya Amerîkî di herêmê de ne ji me ve xuya ya û ew jî nadê xuyakirin lê belê wek tiştekî bi nermayî hema bi Îranê re dimeşê û tişta ku Îran dikê dimeşê. Yanî nayê wê watê ku carekê Amerîkî yan carekê hêzên Îsraîl Ku li hêzna Îranî li mîlîşiyat newa didin, ne wê watê ku dixwazin wa qut bikin û wa xilas bikin. Ev tişt hê maye û xuya dike wê heta demek dî jî berdewam be. Gelekî spasiya mêvanê xwe dikim birêz Musa Musa ya Sanasî. Îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê. Zor spas li ser axaftinên te.